Radyo Ozîn Êvar baş guhdarên hêja. Em bi bultena êvarê li pêşberê we ne. Pêşîn çend ser nûçeyên me. Li Xezkir şerê dîkan dewam dike. Li Bêdar nalên keran hatine dizîn. Li Ûzîm şîr rijiyaye. Li Bûrmê belayê çiçirokan. Li Miksê zirarek nedîtî. Li Serxanis xeyal pûç bûn û li Sîmê mizgîniya bereketê. Belê radyo guhdarên delal em îcar derbasî berfirehiya nûçeyên xwe dibin. Qewimîna ku li Xezkê rûdaye mirovan şaş û matmayê dihêle gelê guhdarên azîz. Îro rojê heftemîn e ku dîkekê mala Şêkir û yekî mala Aviyan di ber hev dan in. Giregirê her du malbatan jî bi serê golka Şêx sûnd xwarine ku dîkê wan têk biçe dê ew dîkê xwe di binê guhra ser jê bikin. Bêguman dîkan jî hay ji vê yekê heye ku yek jî newêre ji ber ya din bireve. Di vê navberê de navendên mezin ên çapemeniya cîhanê ên mîna El Cezîre, Reuters, Roj TV, CNN û BBC jî vê şerê sosret bi awayek zindî diweşînin û raya giştî ya cîhanê jî bi mereqek mezin li benda dawî û encama vê bûyerê ye. Nûçeya ku îro ji bêdar jî gihişt ber destê me bêguman ne kêmeya xefkerê ye. Vê sibê wextê bêdarê kerê xwe dibin ser avê, Pê dixistin ku nalên kerên wan tev jêkirî ne. Gundiyê ku ewil ji çavên xwe bawer nakin, dikevin nava şêwir û lêpirsînê. Lê paşê eşkere dibe ku cerdewanan bi şev nalên kerên gund tev ji xwe re dizîne û xwe spartine qereqolê. Li ser vê yekê bêdarî jî kom bîne û dirûşmeyên mîna Ew nal ji kesê re nabin mal an nalên kerên me an jî bînin perên me yên ker hiştine pêxwas, heqê wan e ev masas avêtine û ber bi qereqolê ve meşiyane. Hat zanîn ku niha jî girseya qelebalix li ber deriyê hevşaya qereqolê çalakiya xwe didomîne. Xeberek ku mirovan melûl dilkul dike jî ji Ûzîm hat bihîstin gelê guhdaran. Zilamê bi navê Cemalî Tetîk ku îro sê roj e diçe çêleka xwe didûşe û her sê rojan jî çêleka zer tirşikekê li satilê dixe û şîrê xwe dirjîne. Ji ber vê jî Gevîgija malê hêrs bûye û ji mêrik re gotiye an tê bînî satila te jî an tê gûv be cihê te jî û her wiha jiyana mêrkê bê Saîd di xetereyek mezin de ye û ve sê roje newêre têkeve hundirê malê û di gûvê de şeva xwe derbas dike. Erê radyo guhdarên bi rûmet, nûçegihanê me agahiyek jî ji Bûrmê ragihand navenda me. Tê diyarkirin ku li Bûrmê û derdora wê çiçiro li malan misalet ketine, cil, nivîn, heban tiştek ji niştecihan re nehiştine û xewê şevan li Bûrmêyan herimandine. Li ser vê mijarê tê gotin ku Bûrmêyan jî seferberiyek mezin li dijî çiçirokan daye destpêkirin, lê hîn tam nayê zanîn ka axa di şerê çiçirokan de bi ser keftine an na. Belê em ê niha jî bûyerek ku li Miksê çêbûye bi we xweşewîstan re parve bikin. Meseleya ku îsal Miksê xistine rewşeke pir xerab de wiha qewimiye. Kûremişkan çelê Miksiyan yê kartol, sêv û şêlman qul kirine, yên xwarinê xwarine û yên mayîn jî av kêşeye çalan, kartol, sêv û şêlmê wan hemî riziyane. Ev zirara ku îsal hemî dûriyê Miksê xistine tengezariya aborî ji aliyê rispiyên Miksiyan bi xwe ve jî hate piştrastkirin. Vî gav jî em derbasê nûçeyek pir balkêş dibin. Weke hûn jî pê zanin ku Serxansî bi jîrîtî û qurnaziya xwe navdar in. Lê îcar ev qurnaziya wan li serê wan bû bela û ew xistin rewşek pir mexdûr. Serpêhatiya ku dijminan şad dostan xemgîn dike wiha pêk hatiye. Serxansên îsal hewl daye ku kulindên xwe Bi rêya şitilkirinê bizivirîne zebeşê. Lê belê hesêba li malê mixabin li sûkê derneketiye û di niyeta xwe de bi ser nekeftine û hem kulind ji destên wan çûne û hem jî zebeş çênebûne û bi vê awayê serxansiyê me hem ji dêrê bûne hem jî ji mizgeftê gelê guhdarên delal. Erê radyo guhdarên rêzdar, niha jî weke dawî nûçeya ku em bi we re parve bikin, hêviya me heye ku hindik ve jî rûyê we bibişirîne. Îro serê sibê nûçegihanê me yê Sîmê ragihand ku li Sîmê li devera Bîşê Keran bizinek a berhem axa nehkar anîne. Belê guhdarên bi nirx, we xelet nebîst, yek berê nehkar. Dora jî tevê hemî têketin û hewldanan jî nûçegihanê me nekarî xwe bigihîne birêz Berhem Axa û derbarê mijarê de hestên wê rake. Lê wekî şahidê bûyerê ji radyoya me re Şewlûyê Şekemêrî wiha axivî. Ey welah rast e, ez şivan bîm, bizin bî şêke ranza, neh kehrik anîn, ewil me hejmartin, e hejmarê jî zanim, anîbîna heta dehê jî min dikariye e bihejmêrim. Tiştê wiha li me ne ecêb in, par dema hêstira wê jî zayê dîsa e lik bîm. Erê guhdarên me yên hêja û delal, Em li vir gihiştin dawiya nûçeyên nerast, heta bernameyek din devê we pîç û didanê we qîç be. Xatirê we.